KJK wisa rabûye weke hemleyekê daye destpêkirin ji bo jinêt Êzidî bo jinêt Afgan. Bi rastî jî em kêfxweş ne bi vê hemleya wan. Lazim e em jî wek miletê Êzidî wek jinêt Êzidî em jî piştgirtiya wan bikin û salvegera fermanê jî nîzik dibe. Bi rastî jî gelekê min kêfxweş in heke di keçit Êzidî jî li vê salvegera fermanê re anîn. Bi rastî jî ew îşa hemû jinayeke, derdê hemû jinayeke lazim e em piştgirtiya hemû jina bikin û hêza xwe qewî bikin em karibin li ber xwe bidin û li salvegera fermanê jî nîzik bûye em karibin karê çalakî û daxuyanî û meşê dikem hazir kirînî ji bo fermanê em jî dest pî bikin bi dest çalakî we wê dixwe bikin ji ber dayê erzanê wan em daxuyaniya bidin. Bi rastî jî wek jinê Êzidî û jinê her derê jî em karibin çi bi perwerde çi bi ewa em karibin van jina ji yanî yanî ew bikin karibin karekî xwe bikin jin bi xwe karibê xwe bi rê ve bibe yanî ev tiştekî gelekî baş e. Bi rastî jî ji ber jinê cîhanê hemû firqeyek jinê li ba me nîne em dixwazin hemû xwe perwerde bikin û xwe pîj bêxin û bi rastî jî hemû jinê cîhanê heke îro zixta a zilam û zor û zehmetiya a zilam li ser têye meşandin. Bi rastî jî em dixwazin ev jin yanî wek hevî hebê yanî çilo dibîjin ew jî însan in em jî însan in wek hevî hebê em dixwazin ev tişt yanî çi ew çê dibê hemû jin dibe qurbanî. Bi rastî jî hemû ji ber zixta a zilam e ev yanî em dixwazin wek hevî çê bibê weke li miletê me de ev çend keçikên me têne kuştin jin têne kuştin wisa yanî em dixwazin vî tiştî li nêv xwe de em bigine tune em karibin weke wek hevî a jin û zilam çêkin. Weke jinê Şingalê em jî em ê li Rêber Apo xweyî derkevin û em ê li hemû jinê cîhanê xweyî derkevin û em ê dibîjin dirûşma a jin jiyan azadî em ê jiyaneke azad bi ser bêxin. Çaxê ev hemle dest pê kirîn û ev hemla ji ber jinê Êzidî dest pê kirîn. Rastî em jî kêfxweş bûna em yanî em bizanibin hêzeka li pişt me ye rastî bitir hêza me qewî dibe û bitir kêfa me jî tê. Îşa jinê himê himê îşek e. Ji ber yanî heçî fermana hat dest tavîjne jinê çima yanî zanîn nuqta hera mezin ji ber jinê yanî jina a mezin e li ba zilam ji ber namûsê ji ber şerefê dest tavîjne jinê da da yanî yanî bişkênin ji ber vê kê. Yani çi fermana hat dest tavîjne jineke kî derbêke Şingal bê Êxanistan bê niha li wê derê jî ew jî dest tavîjne jinê jinê dikujin jinê qetil dikin. Da jin bişkehê ji ber ji ber vê kê yani çi fermana hat serê jinê ya. Rastî hecî jin heka xurt bû û pêş de ço ji bin destiyê derket yanî ew jin azad dibe weka gotina Serok Apo. û yanî rastî ji ber vî fikrî niha Şingal jî da berî jina bin dest bû yani jinê nikarî derkevê yani piştî fikir hilgirtî rastî niha jin yanî azad bûwa û çi yanî kî der kar yanî kî kî der kar çêbû jini ça ji xwe re karî dike berî jin nikarî ji mal derkevê ji ber bindestiya mêr wan ji ber destiya malê Wê nihanekê piştî fikir hilgirtî keçî jina bivê weke rastî û xur bibê heçî çi kar bê kî derê bê jin rad bê karê xwe dike ji derve jî û weke gotî ji mal de jî. Rastî heta dinên vê fermanê ji bîra nakin û çi çi kar bê heta ser milê me em her sal servegera fermanê em em çê dikin em bîr tînin em meşa çê dikin em daxuyana çê dikin çi kar bê ji ber fermanê kete ser milê me rastî em xwe nadin alê. Yani ev fermaneka zêde a îş bû yani ev ferman hat serê jinê hat dest avîta jinê jin tune kir. Em rastî vê fermanê em ji bîra nakin û daxwaziya me miletê me heme haya rabê ser xwe bibin destek dacaka di fermanê bes yani bes ferman bêne ser serê wan û heme bibin destek û dacaka di hêzeka axayîn nêv xwe de qebûl nekin û piştî ev hêza me ji me çêbûyî û yani rastî ew jî ew jî hereziya me dikin û ber ew jî bermel din lazim em jî pişta hêza xwe bernedin em jî pişta hêza xwe qewî bikin em destê hêza xwe bernedin. Piştî ev yani weka gotî ji miletê me hêza me çêbûwa û da caka di ferman ser serê ê me çê nebê. Yani dayik û ew ê me jî ew jî karin silahê hilgirin û şêr bikin. Berî fermanê ev haba yani em nediketin destê dijmin de. Û em hêzeka de qebûl nakin yanî Şingal bê bikeve Şingal de û Şingal bifiroşe caka de. Heke ne ji ber vê hêzê vî fikrî be niha caka de jî weke 38 ma Şingal anîbû.